Bismillahirrahmanirrahim. Karasat û wehşet û hovîtiya ku li Gazayê dest pê kirî ji alî İsraîl ve bi derengî bê jî dîsa dewletê Ewropa ket nava liv û tevgerê civîn li ser civînê çê dikin da ku çarekî ji vê wehşet û hovîtiya ku dewleta Siyonîst li Gazayê bi piştgiriya Amerîkan pêk tîne ku jî re çarekî bibînin. Eya hûn rastî bipirsin ji destpêkê de divê van dewletê Ewropa kesê xêrxwaz kesê qasekî misqala zerret heq û hiqûq li bawan hebe gere ev derfet û îmkan neda navê dewleta Siyonîst negota İsraîl şerrê xweparastinê dikin. Di destpêkê de vana piştgirî da destê xwe li pişta İsraîl xist piştgiriya wan kir bi mabesta şerê terorê. Di roja ewil da jî me dizanî bû ku İsraîl ne şerê terorê dike, İsraîl şerê milletekê dike. Yani lê derengî bi jî van dewletê Ewropa wê pê hesiyan ku tiştek ku wan kirî şaş e hovîtî û wehşet û kareseta ku li Gazayê îdî nayê tehemûlkirinê ketin nava liv û tevger e. Heştê roj e dewleta Siyonîst bi piştgiriya Amerîka û dewletê Ereb û temamê misilmanan nehiştî kerîkî nan tasekî av tê keve nava milletê Gazayê. Her şiqas dewletên Ewropî pirê wan evê divên saxcî, evên razgir, evên muhafizekar düşmünî û dijatiya misilmanan em ê Filistîniya bikijî lê milletê Ewropî bi piranî li ser pêya bû. Sosyal medya civakî da gelekî wehşet û hovîtiya dewleta Siyonîst radixistin ber şevan. Her çiqas medya wan di destê Siyonîsta da bijî. Lê baş e ku wê 23-22 dewletê Ewropa li hev civiyan gelekî qerar gitin ka qerarê xwe pêk tînin nayînin çiqas tesîra wê li ser dewleta Siyonîst heye tune em wî nizanin lê kêmasî bijî dest bi liv û tevgerekî kirin û gelekî bi İsraîl re meselê ticarî, meselê siyasî de wê gelekî astengiya derxînin eleqê xwe gelek mijaran da jê qut bikin. Eva tişteka erênî ye. Dewletê misilmanan çi dike? Xelkê misilman bêdeng in. Her çiqas dewletê Ewropa bêdeng ba jî ema milletê Ewropa bi tevê misilmanê Ewropa her rol li ser piya bû numayîş û xwepêşandan û meş li dar dixist nerazîbûna xwe nîşan dida û ji hikûmeta xwe dixwaz ku piştgiriya wehşeta İsraîl ya li Gazayê neke û her wisa destê xwe dirêjê mezlûm û feqîr û belengazê Gazayê bikin û piştgiriya wan bikin. Lê mixabin welatê misilmana Müslüman razayının. Şeyhê wan, melê wan, terîqeta wan, alim û ulemay wan, şeyh û sofiyê wan, heciyê wan, muhafizekar û sosyalîst û komünîstê wan tev razayinin. Tev bi meselê navxwayî wan meşxûlin û ku em çawa karin li îxtidarê bibînin çala hevdû dikolin. Xwedê jî dê Xwedê bela xwe bide we hemiyan hûn kesê ku li hember vê zulm û zordarî hûn bêdeng man. Ez tim dibêjim ya ez dibêjim van misilmananan ne li ser dînê Xwedê Teala'na. Vana li ser dînê gogo ala dînî milûkîhim. Vana li ser dînê padîşayê xwenin. Her welatekî misilmana bîr û bawerekî wana İslamî ji hev jî hene ne dînê Xwedê li ceman muhteber û maqûl e dînê sîstemê li ceman meqbûl û muhteber e. Evan kesê ku li televizyona û medya derdikeve waz û nesîheta dikin ne li gora dînê Xwedê qise dike li gora dînê paşayê xwe, mulûkê xwe, reîs û serok û serwerê xwe qise dike va jî ne dînek İslamî ye. Milletê Ewropa Xwedê giravî kafirin sivê heta nêvarê li ser pêyan e li hember zulm û zordariyê derdikevin lê milletê misilman tev razayîn e. Eğer numayişekî çêbibe weşanin xwepêşandanekî çêbibe ew jî ji bo xatirê ku li xala partiyekî siyasî ya min AK Partiye werê nivîsandin derdikev yani bi desteka AK Partiye meş li dar dixe
ev meşahane naci tüccarı ji hükümeta Türkiye tişki naxwazim. Teb em be slogan şermezar kının li İsrail û Amerika dike belê em li wan bikin li ev kesê ku pêra ticaretê dike dede disîne têkiliyê xwe siyasî û ekonomî û aborî jê nebirî em vana çawa bikin. Bela xwe bide milazekî berê li Facebookê min weşanekî yek bela kir yekî İtalî parlamenterekî İtalî çawa Serokwezîra İtalya rezîl û riswa dike jê re divê birêz Serokwezîr divê miştera berî ji te re gotibû ku tu deyî ez jî wek bavim ez ji ber nîfaq û munefeqiyeta gelekî bihêrs û xezebim ji ber ku tu cirhetekî cesaretekî bi te re tunê tu komkujiyê şermezar bike her wisa zarok tê kuştinê divê ji İsrail temamê xanî û em bivê xanî û malên milletê Filistînê li Xezayê wêran kiriye rûxandiye divê bi te re qasî misqalek zerret wîcdan tuneyê wêrekî tuneyê tu gotinê Binyamin Netanyahu wezîrên wî şermezar bike ku dibêjin gere temamê depoyên xwarinê em bivê xezanên xwarinê cê xwarinê ku tu hatî depokinê kij wer bombebarankirinê em kevir li ser kevir nahêlin em ê giştî bikujin milletê wê divê tu nikarî ya şermezar bike divê tu wek dêye 18,000 zarok hatî kuştin tu çawa viya divîne çawa tu divînî ku 18,000 zarok hatî kuştin tu cesaret nake ji bo meslahetê siyasî tu viya şermezar bike her wisa divê ji zarokekî 12 salê ji alî İsrail ve hate kuşin navê Muhammed Betwale Muhammed Betwale divê ew şahede ku dewleta İsrail çawa 15 doktor û tevê em bê ambulanserekî çawa eqdam kiriye yani serokwezîrê xwe rezîl û riswa dikir hemberê parlamentoyê pekî li welatekî musulmana parlamenterekî dikare derkeve wezîrekî serokwezîrekî reîsekî serokekî em bivê şermezar bike lewra ev milletê hanênayê ku ne li serî dînê Xwedê Teala'yê ev milleta ji rezîlbûnê ve ji kuştinê ve ji talanê ve musteheqin da ku Xwedê Teala bela û musîbeta serwan da bînivere gelê însanê ku migudarî dikin bi qasê misqalê zerret xîret bi we re hebe an wîcdan bi we re hebe an îman bi we re hebe divê hûn dengê xwe bilind bikin hember vê zulm û zordariyê li menfietê xwe siyasî aborî û civakî nenirin lewra roj îroyê tu îro serê xwe dengê xwe hember zulmê ranake bi nivîsekî be ya bi nivîsekî be tu li sosyal medya civakî nanivîsîne li Twitterê li Facebookê li TikTokê li YouTubeê tu tişkî qise nake başî mêraniya te cesareta te em bivê demokrat bûna te Müslüman bûna te her wisa yani hecî Sovyetiya te ji bo çi ye roja ku ji te hat tu rû niştî tu dengê xwe nake tu bi kelimekî ji qise nake ji ber wî em tim qise dikin em ê tim qise bikin em ê behsa vê zulm û zordariyê bikin zulm li kê werkirinê ev şermezarî ye gava zulm li Kurdet hat kirinê ev Müslümanê İslamî nezanê ku li ser dînê mulûkê xwe dengê xwe nedikirin îro jî birê wanê Filistînî tê kuştinê Ereb 3 trilyon 4 trilyon pere da Trump mê wek manderecî hate û dewletê Ereba'yê kendavê wek çêlek dot û darê kirçû ya li welatê xwe jî qeşmeriyê wan dike divê vana pir dewletê qenc û baş in divê jin perê wan pir tu carê kesekî bi qasê min pere ji wan nestandî eva şerme eybe are ji bo Ereba ji bo dewletê Ereba temamê serok û serwerê Ereba û temamê Müslümana piranî ne temam jî piranî serokê wan ji alî CIA Mossadê ve tê perwerde kirin li Amerîka de dixwendinê perwerde dike wan tînî dide ser evê çi ser welatê Müslüman dike serokê welatê Müslümana Muhammedê Kurê Selman divê Muhammedê Kurê Ebu Cehel dibêjin me trilyonek pere da Amerîka wê Amerîka li kesê li Amerîka bê kar û bê şuxlin wê ji wara kar û şuxul peyda bike şerm nake fedî nake birayê wî ji birçîya dimire li Filistînê pere fidye xêr sedeqe dide milletê çi dide milletê Amerîka
Müslüman bedenge, alim ve ulemay sistemi bedenge, her da insan bedenge, her kesi ku, ji Araba, ji Kurda, ji Müslümana, kesi ku gotine ki karı bevejin ne vejin, nivisi ki karı benevisin ne nivisine, kesi ku diriv da buğzu, kinu, nefreta Müslümana ve İslam'ı hebe, ku hun pişgiriya, be şekle ki pişgiriya, ve barbari ve vahşeta ku le Gaza'yı peyte hun bıkın, دسته و گشتکا دخوینا وان جنو زاروکی کو لفلسطین تی کشتنه کو جبرچیا دمرن جتیا تا دگرن و ج تمام نرخ مروی بپارن کو نکار حیاته کا نورمال بجین جبروی من قرار خدا او کسی کو لوی شری حالنا دا بدنگ بن جبر کو کردا دا عرب بدنگ بو ترک بدنگ بو یا او کسی که دشته و شری غزه دا بیدنگ بن بزمامی ما به اقربای ما به سیدای ما به حوالی ما به مله به شیخ به حجیب و علی به از تبا مجلستا خواهیتی و تبا داویجم تو تکلیه منی ام بیوی نه سیاسی نه دینی برایه وک مروف مرحبا مرحبا اقواس وکی دنینا قوات الهمبر ظلمه در نکد قوات شد ها خواستنی و وقتی ایدی یعنی تو ایجاب نکد و بحثا جامیرو مورکی خواه بکه بلی لمسلمان لکردا ظلم هاد کرنه مسلمان دنگی خواه نکر موی شاقی جو شرمزار کرن قتلیام لغزه لانفالا کو لحلبچی هاد کرنه گلی زیلا هاد کرنه کمالیستا کر حتی نهبان سری حتی من دمی داویجی تی کرنه تدیسا پشگریا امریکا و انگلیز و اسرائیل بو ایرو همان دست لإسرائیل لغزه به دست اسرائیل وی قتلام داده کرنه باریکه که مرب به وجدان به مرحمت به انصاف به دنیا دبم امی تبل دنیا نمین امی فانی و امی بمرن اما آخرت باقیه دی خود تعالی و ظلم و زورداریا کل غزه چه دبن دیجمت تبا بپرسن حجی رودرش ملس سر بشاشک ام به طریقت به تزبیه و خشت چما هم دنگی خواناکن گاوا اوروپا دنگی خوادکن سیستم الحکومت و سروک وزیر و وزیر خود کن وان رخنت کن وان شرمزاد کن ایمه بشه مشه دار خزی جبوک و سروک و رئیس و سروک و سروار کلمه که ناویجن ناوی حکومت همه دولت همه یا تکیلی خوی سیاسی تجاری بی اسرائیل ببره راحت ام بجی ام بویجی خود اسرائیل قهر بکه راحت بوی خود امریکا قهر بکه چما هون ناوی گلی سرک و سرور مسلمانا گلی ام بوی شاو پاشای مسلمانا خالی سری وب هون چما الهمبر به ظلمه به دنگ مانش ما دنگی خود در نخه هون نکار به کلمه بویجی اما نکار بویجی جبر کو دین و نه دین خودی باور یا هون سر نه باور یا خود تعالی نه باور یا قرآن باور یا دینو ام به سیستم ام به باوری کی سخته لگورا سیستمی و ام به دین دولتی هم باورن لوما جسارت و ورکی براتونی ایرو ملت فلسطین مجادله دبر تمام امت وادکه و مجادله ملت غزه بسر بکب امت غزه که ملت غزه تکر امت هرجار امت کی بناب امت اسلامی نمی امت اسلامی او کسی که لهمبر خاشپرست و سیونیستان مجادله بکه بچکا خواه بزمان خواه بقلم خواه بقصدان خواه مجادله بکه وکی دینا تجاری ام ببیجن تشتکی اسلامی و مسلمانا و وان انسانی که دوه ام مسلمانا تشتکی وانو اسلامی به هم نمایه